Hevdemî destpêkirina Çînîna genim û ceh, havîna sala 2019-an ku bi sala reş tê basandkirin. Li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran hektar ji zevî û dexlûdanê welatiyan hatin şewitandin, qurbaniyên mirovî jî encam dan. Li gorî desteya aborî û çandiniyê ya serbipêdê ve, ta roja duşemê nîv ro 17 meha şeşan 2019, agir zêdetir ji 35,000 hektar berhemên genim û ceh xwar û şewitand. Wate, zêdetir ji 25 milyar lêreyên Sûrî zirar bûye. Li gorî rûber û hejmara giştî ya ziraran, li gundewarê Tirbespiyê û Çilaxa 31 gundên cuda li xwe girtiye û 10,000 hektar şewitîne. Li Qamişlo-Dêrikê nêzîkî 94 hektaran şewitîne û zirar gihîştiye wan. Li bajarokê Tilkoçer û Derdora wê zêdetir ji 4,000 hektar şewitîne. Welatiyek li Derdora Tilkoçerê di dema hewlên vemirandina agir de jiyana xweş dest daye. Li Hesekê û gundewarê wê zirar gihîştiye 13,000 hektar. Bajarê Amûdê û gundewarê wê zêdetir ji 1,300 hektar genim û ceh şewitîne. Serê Kaniyê û gundewarê wê nêzî 1,340 hektar şewitîne. Li Kobanê û Girêspî bêhtir ji 2,400 hektar zevî şewitîne. Li Reqayê jî 1,500 hektar şewitîne. Li Tebqa 1,850 hektar. Li Dêrazorê 350 hektar şewitîye. Li Minbicê nêzî 110 hektaran şewitîne. Erdever li derveyî Kurdistana Sûriyê ne. Li gorî rêveberiya çandiniyê ya ser bi rejima Sûriyê ve jî, zirarên parêzgeha Hesekê, rêjeya zeviyên hatine şewitandin û zirar gihîştiye wan, ji rêjeya rûberên çandiniyê li cizîrê bi tenê 7.8 ji sediye, ji koka 980,000 hektar ku tê çandin. Ev der encam û hejmar ta êvara roja duşemê, 17 meha şeşan 2019 ne. Piştî van encam û rêjeyan jî, agir û şewitandina zeviyan berdewam e. Duh roja duşemê bi tenê danê sibehê agir girte gundê Dora Qamişlo û nêzîkî 200 yên welatiyên bi navê Çelebî û Îdrîs Xalid şewitîn. Berê agir kete bi gundê girbawiyê nêzîkî bajarê Qamişlo ve. Her wiha li gorî jêderna xwecihî taybet ji rêbazên Yûzre Danxuyanî roja duşemê demjimêr 12 nîv ro agir girte dexlûdanê cotkarên Kurd lê gundên Rimêla Şêx, Şebek, Abrê yên nêzîkî bajarokê Çilaxa li devera aliyan û zêdetir ji 1,000 zevî şewitî. Piştre agir ji gundê Abrê ji piştî nîv ro ve girte zeviyan li gundên Alaqos, Xirbê Cihua, Dêrna Axê, Nebî Sadî, Mûse Gewra, Sêgirka Durxo. Li gundê Xirbê Cihua û hin gundên din malên gund di nava zeviyan de bûn û metirsiyeke mezin li ser welatiyan durust bû. Hewlên vemirandina agir ji aliyê gundiyan ve hatin kirin, lê agir ta demeke dirêj berdewam ma. Li gorî vedyoyeke taybet bi radyoya Rêbaz roja duşemê demjimêr 3:41 esrê agir li hawîrdorê gundê Alaqosê jî ket û girte sê malan de di nava gunde Xudanê wan jî Beşîr Cemîl, Mihemed Hacî Tahir û Yehya Hesen bûn. Agir ta demeke dirêj di nava gunde nihate kontrol kirin. Li Kobanê jî jêderên xwecihî ji nava bajarê Kobanê ji rêbazên Yûzre re gihandin ku roja yekşemê agir bi zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd li her du gundên Cîlik û Rovî li rojhilatî başûrî Kobanê ket bêhtirî 5 hektar zeviyên genim û ceh şewitîn. Her wiha li Serê Kaniyê û gundewarê wê di hefteyê û du demjimêrên bihûrî de 130 li gundên Erqim û Nasiriyê şewitîn, 6 mal li gundê Salihiyê şewitîn, Patosek li gundê El Amerit şewitî û têk çû. Li Amûdê zevî û dexlên her çar gundan Simitka Newav, Moza, Wejdî û Girhisar ji gundewarê Amûdê hatin şewitandin, lê zirar û encamên dawî nehatine naskirin û belav kirin. Lê li gorî komîta çandiniyê ya serbipêdê ve ji destpêka werzê Çinînê ve 1,300 hektar şewitiye. Lê Qamişlo derdora wê jî li 5 deveran li başûr û rojavayê gundewarê wê agir pêket. 20,000 ceh û genim li gundên Keçel Erebe, Gurbawî, Kevrê Sibî û Mala Sibat, Demxiyaw, Nîv, Til Faris û Navkurê şewitîn. Di encama şewatê û hewlên vemirandina agir de tanha 8 kes di nav wan de endamên agirvemrênerê jiyana xweş dest dana. Derbarê şewitandinê û zirarên ku li Kurdistana Sûriyê encam dana, her yek ji rêjemê û pêdê dana Qereboyê ji zirarmendên şewatê re red kirine. Şewitandina zevî û dexl û danê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê, dilê piraniya Kurdan li hundir û derveyî welêt bi xwe re şewitand. Armanca sereke ji vê proseya plankirî dijatiya Kurd û Kurdistanê ye. Hûşerê Kurdan di dabînkirina nanê wan yê rojane de ye. Fişareke da ku welatiyên mayî jî ji hundirî welêt derbi der bibin. Çalakvan û şirovekarên siyasî jî
جدابونک نابرا نرینن وانده درباری آلین کار اینرین وان توانان هیا. بشک جه کردان رژیمه و دستکی وی لدفر توان باردکه. بشک جی ایران توان باردکه. بشک یدن جی کو پرانیه. ریوبریا پیده یا کل کردستان سوریه بالی کاریا رژیمه هاتی سپاندن تومد باردکه. دبیجن کو جه همی آلیان و او برپرسه. جبرکو نریوبریا وی کاری ملت کرد و زوی و مال و ملکن وان بپارزه. و نجی آلی کاری جه تو آلی و بطایبت هرم کردستان خوست کو برو لکه رابه. وان آگران ومرینه تویکو هرم کردستان آماده بونا خواه دابو خویانی. جوتکار جی جار جاران جه قهره ناوی خواه پیل ترسه دکن که ماسین پیده ده هفدمی پیخسنا آگران ده دبیجن. اگر گاه گند اطفایی بیجنین اطفایی نین باورن و اگر دورا کن شغلی اگر دورا کن شغلی اگر گرد دورا کن سا گر کرد دخلات بجه اطفایی نین باورن. سال رش آنگو سال 2019 وکو کرد رجاوه کردستانی لهندرو دروی والیت بناف دکن ورزی چنینا جو گنن هیم بداوی نهاتیه نجی شوطاندنا زویو دخلو دانن جوتکارین کرد آگر هنجی بردوامه.